Desthilatdariya ku li ser Kurda hatiye rêvebirin, ev desthilatdar li ser jina Kurdî jî ta astek bilind hatiye meşandin. Beramberî vê yekê bandora çand û zimanê Kurdî jin parastiye. Guhdarên hêja, guhdarên Hêvî FM dema we xweş be. Ez Buşra Hamid bi we re me di bernameya Jin Dikarê. Di xeleka me ya vê hefteyê de em ê derbasî Navenda Çand û Hunerê li bajarê Dêrikê bibin û niha li gel me ne Hêvîdar ya ku navendê de kar dike wê li ser rola jinê di çand û hunerê de biaxive. Dema serçavan. Tu dikarî ji guhdarên Hêvî FM re xwe bide naskirin? Me navê min Hêvîdar e, ji bajarê Dêrikê me. Ez di nav Saziya Çand û Huner de kar dikim. Hîn li vê derê Saziya Çand û Huner hîn çi dikin? Di nav vê derê karê di nav karê me yê vê derê yê Saziya Çand û Huner de di nav vê derê de yanî em bijin wekî hevalê jin yanî em karê xwe mil bi mil bi hevalê xort re dikin. Yanî karê me yê vê derê jî em beşên me yê koma hene. Di nav komê de komê muzîk heye, yê dîlana hene, komê me yê şano hene, yê zaroka hene. Ew jî ji xwe komê me yê zaroka bi rêveberiya hevalê jin tê ew kirin, tê çêkirin. Li ber ku ew prova didin, ew kar didin meşandin, ser wa disekinin. Di nav karê me yê vê derê de jî hevalê jin yanî bibêjin Mil bi mil bi hevalê xwe re karê xwe didewimînin. Yanî gorî tu bêjî no nav karê me yê vê derê û yê berê de gelek guhartin heye. Yanî berê tirs hebî, zor û zehmetî hebî ne wekan he. Ema niha derfet bi vê derketina şoreşa me ya Rojava re derfet ji jinê re gelek hatiye vekirin. Yanî jin niha dikare bi xwe bi xwe rêvebertiya xwe bike. Bi xwe bi xwe ser xwe bisekinê, karê xwe bikê. Yanî hêdî ew zihniyeta ku dibêjî di nav civakê de bimeşandin, tenê jin ya malê ye, tenê jin yê zaroka ye, tenê zaroka bînê, tenê di matbexê de bê, xwarin çi bike ne. Tu weke jin berê rewşa te çi bî? Berê tenê me digot ke rastîk yanî di gorî civakê jî tenê hewa em bixwînin, sibe em mezin bibin, em gorî xwendina xwe em weke gotî doktor bin yan jî mamosteyê medresê bin tenê were yan jî jinên malê bin li gorî fikrê civakê. Ama bi derketina vê şoreşê re rastî jî bi derketina vî fikrê ino mesen jin xwe azad bike bi azadiya jinê yanî jin li xwe vegerê fekê rewşa wê çi ye di bin çi desthilatdariyê ev 500 hezar sal e ew dijî. Yanî di nav vê vê sal de li dîroka xwe vegerê. Bi rastî jî dibînê ino rast di nav vê dîrokê de di nav vê fikrê jinê xwarina fikrê jinê de Jin gelek çû paş. Yanî geleke ew xwandineke rast li ser xwe bide çêkirin, ew li gorî xwe li ser xwe bisekinê, yanî ew azadiya xwe bi xwe bînê. Ji ber ku ger ew destek nede xwe û azadiya xwe bi xwe bi xwe neynê, ti kes nikare jê re bistînê. Ê ji ber vê yekê jî no mesela em bêjin rewşa jinê di berê û niha de jî ne weke hev e. Yanî me behsê kir jî niha ama tenê weke gotî ne tenê ez. Heval yanî gelek yê dîtir jî mesela digotin Tenê hema em bixwînin xwendina me hebe em bibine jinê mala li gorî mesela yekî dilê xwe bikin. Her kes welê digota. Ama dema ku mika em bêjin dinya pêşketin dê çêkirin, fikrê insan mezin dibe ew dibe û ke jin jî li xwe vegerê li ser xwe ew dîroka xwe baş nas bike dibînin ne tenê ev e. Yanî em bêjin mejiyê civakê jin kiriye tenê di nav qalibekî de Di nav çar dîwara de tê teniya vî. Li gorî nêrînê te îro rewşa jinê hatiye guhertin? Hatiye guhertin. Guhertin pir mezin ji xwe de dane çêkirin ema hîn jî kêm e. Yanî hîn jî em bêjin giha wê asta ya jor jor ino meselen jin ke bi fikrekî xwe bide nîşandan daye nîşandan ema hîn jî kêm e. Yanî geleke hê jî derkeve holê. Gê hê jî ev fikre di nav civakê de ji ber ku tam nehatiye rûniştandin, hatiye rûniştandin ama ne ewqas em bêjin zêde geleke wa pêtirtir wê kirin. Yani jin pêtirtir yani em niha bêjin di civaka me niha de di her saziyê me de tu dibînî berê tenê bi rêvebertiya zilam dihat meşandin. Ama niha her rêveberekî zilam di kêleka wî de rêveberekî jin heye. Wek hev. Yani bi fikra hevjiyana azad. Bi fikra ino her du wek hev bijîn. Ev fikre werê meşandin. Ji ber ku civaka me jî me jî di nav vê pêşketinê di nav vê rehê wekheviyê bê meşandin. Di hatiye meşandin, hatiye rûniştandin ev fikre ama hîn jî divê. Ji bo nifşê nû ev zarokên me yê nû yê ku niha em li ser vî esasê vî fikrî wa perwerde dikin geleke di ev fikre yan jî ev sîstema he bê meşandin. Ne tenê hema tenê bibê sekinandin em bêjin wiha bes e. Geleke hê jî xwe xurttir bê kirin. Hatiye rûniştandin em nabêjin ne û guhertinên pir mezin jî xwe dane çêkirin ama hîn kêm e. Geleke wihatir bi mejikî firetir bê çêkirin. Belê li vê derê saziya çand dikare çi jênê re bike? Niha di vê derê me got jî mesela em ji weka saziya çand û huner li vê derê di her rêveberiyê me de jî rêveberên jin hene. Di alê xwe perwerdekirinê, di alê xwe naskirinê, di alê heta civînên me, perwerdeyên me ku em didin li ser jinê, li ser dîroka jinê tên dayîn. Yanî ev jî dihêle ku xwenaskirinek ji jinê re were çêkirin û ev naskirin jî ji civakê re bibe pêşeng. Yanî li gorî çand û huner û çawa çand û huner bi her awayê xwe, bi her em bêjin karê xwe, bi her emalê xwe ji civakê re pêşeng e. Em dixwazin bi sekna jinê jî ji civakê re bibe pêşeng. Li gorî fikrê azadiya jinê bê kirin. Yanî em dema em bêjin ino jin bi xwe bi xwe bi xwe rê ve bibe li vê derê jî heye. Yanî li vê derê jî hevalên me bi xwe bi xwe xwe rê ve dibin, bi xwe bi xwe koma bi rê ve dibin, endama tînin. Weka me gotî ino em taybet rastî jî li ser zaroka disekinin. Yanî em bînin ger çanda me jî rastî jî di nav qirkirinekê û heya weke niha jî tê meşandin. Yanî em bêjin niha niha êrîşkirinê komên DAIŞ'ê li ser me ev hemî jî qirkirinekî çandî em dikarin bînin ser ziman. Yanî li ser hemî tevahiyê gelê Kurd e. Em ziman nakin kî û nekî bi ser tevahiyê gelê Kurd e. Li ser çanda gelê Kurd e. Yanî êrîşkirina ku li ser Şingalê jî hatî kirin êrîşekî çandinî bî. Êrîşekî ji bo qirkirina çandê bî. Ev bi sala ye em dijîn vê tiştê. Ama em bê ger em bêjin di nav vir de rastî jî hevalên ku pêşengtiya çand û hunerê dikin demê berê de jî berxwedanekî pir mezin dane. Yanî wa di demê zor û zehmetiyê de jî him li ber xwe dane, him karê çandê kirine da ku mesela ev çande ji nav vê qirkirinê newê rakirin. Çi hevalên xwe çi yên keç. Yanî mil bi mil ev kare dane pêş. Ji ber vê yekê jî heya weke niha ev tişte didome. Em niha jî heya roja me ya îro jî di nav vê şoreşa me ya Rojava de jî em dixwazin bi jinê pêşengtiya vê civakê û vê şoreşê bikin. Belê vê vê qonaxa nazik de çi jinê tê xwestin? Jin çi bike bêhtir? Bêhtir ke me got niha jî li ser fikrê xwe û li ser em bêjin xweperwerdekirinê bisekinê. Yanî dema ku em bijin mirov xweperwerdekirin yan jî xwendinê neke çi ji xwe nas dike? Yanî gerek e li ser karê xwe, li ser cesaretê xwe ke wekî jin ew jî karekî bike di nav vê civakê de. Ew jî xweperwerde bike, xwe xwe xwendinekî bike, xwe şîrovekirinekî rast li ser xwe bike û li gorî wê fikrî xwe bide pêş. Yanî gerek e pêşketina wê jî wekî ya Zilam mil bi mil bê kirin. Yanî bi fikrê hevjiyana azad bê kirin. Yanî her du wek hev. Ne ji sultawiya zilam ser hevê ne jî ew ji xwe bigihînê mistewakî ge ew ser zilam bikeve. Wî demî me çi feyde nedîde. Yanî ger jin jî xwe ser zilam re dît wî demî jî ew jî dibe desthilatdariyek. Ama em vê tiştê jî naxwazin. Ke wekî jin, ke wekî jinekî bi perwerdekirî, xwexwendî, dîrokekî rast dizane, dixwaze bike, Pêşengtiya civakekî jî bike li gorî fikrê hevjiyana azad. Yanî ew zilam mil bi mil bi hev re karê xwe bidomîne. Yanî pêşengtiya civakê bi vî awayî bidine kirin. Belê di nêrîna te de zelam vê vi demî de dikarin çin jinê re bikin? Nêrîna we ji karê jinê re çi ye îro? Rastî jî yanî em bêjin ke zilam yanî tim di nav bi sala ev tişte dua de hatiye çêkirin bi wî rihê ino ez ezîtiyê û tenê xwe siltewiyet dîtin bi fikrê ino ev fikrê dewletî tenê xwe siltewiyet dîtin bi fikrê heremî tebeqî bi vî fikrî tim xwestiye ino xwe ser jinê re bidê meşandin. Yanî jin jî di destpêka civakê de em bêjin wê pêşengtiya civakê kiriye. Destpêka derketina çandî de wê çandinî daye îfadekirin. Yanî di her awayî çandinî de wê daye nîşandan. Tenê zilam em bijin di berê de tenê di nêçîrê de mijûl dibî. Tenê diçû bi sala jî ne wiha bi heyva jî ne dihat malê. Wî demê hingê civak spehî nehat bînaskirin. Di wir de jî dema em bêjin hin û hin rihê ez ezîtî di nav zilam de jî hat çêkirin. Yanî di civaka berê de jî çawa dît û jin bi xwe zarok tînê, jin bi xwe çandinî da pêşxistin, heta derxistina agir bi wa jî yanî ev der tiştên çandiniyê ku derketin hemî bi destê jinê hatin derxistin di wir de rihekî ez ezîtî hat çêkirin. Hemî diket ser milê jinê û jin bi xwe ev tişte daye derxistin û daye îfadekirin. Ema di fikrên ew tişte bi salan hatiye meşandin heta ku zilam xwe ser jinê dîtiye û ev qe pênaseyên ku wê dayê avakirin bi destê xwe ji destê wê diziye. Bi destê wê diziye û kiriye milkê xwe. Û di derketina vê vê qas kedxwariya ya jinê ku xwarî zilam di vir de rihê ez ezîtiyê, rihê tebeqê, heremî, dewletî hatiye avakirin. Sultawiyet tenê zilam xwedîtin li ser jinê re. Heya roja me ya îro. Ema niha jin ne wekî berê ye. Jin nexwaze êno tenê bimîne di malê de. Nexwaze tenê êno ke bibe diya zaroka yan jî bibe Jinek ke di metbexê de tenê kar bike wekî xizmetçiyekî kar bike ji zilam re. Yan jî ji ber tenê weke amurekî tenê hema madekî tenê hema zaroka bîne ji zilam re. Ne tenê werê ye. Na dixwazê ew jî ke wekî zilam ne ji bo silta wî ya li ser civakê. Bil'eks ji ber meşandina civakê bi rihekî wekhevî tê meşandin. Di berê de jî di jinê de heye heya weke niha jî dixwaze li gorî berê xwe bide jiyan kirin. Li gorî ew fikrê berê yê ku di civaka xwezayî de jinê de her tiştî no pêş dixist, her tişt bi navê wê dihat kirin, yanî em niha dibînin no demê berê de jî tu dibînî hemî timsalên heyî bi bi yê jinê bîn. Hemî timsalên heyî. Yanî jin di wî demî wek îlahekî dihat naskirin. Yanî ema ew ew ezezîtiya di nav zilam de Ew tişta xwar û xwest ew bibê ev tişta. Ew bibê silta wî yanî ew bibê em bêjin weka fikrekî dewletî da nîşandan û ew bibê tenê reîs ew bibê hakim. Ji ber vê yekê jî derketina jinê bi fikrê niha ne wisa ye. Dixwaze ew bi hev re yanî min got jî niha bi hev re wekî bi fikrê hevjiyana azad bidin nîşandan. Yanî bi rihekî wekhevî. Ne ew xwe ser bibîne ne ew jî xwe ser bibîne. Yanî her du wek hev bijîn. Tu dibînî heta çi astê jin dikarê fikirê zilam biguhore di vê îro de, di vê rewşê de? Di vê rewşa me niha de ji xwe weke em bêjin berê jî zilam tenê bi quwet xwe didît. Her tişt ew dikarê bike. Tenê digot jin o nazik e yan jî cismê wê ser nehakime rast e. Ke tebîeta cisim cisim jin ji zilam naziktir e. Ema dibînî halê Tiştê ku zilam dikarê bike di roja ma niha de jî jin jî dikarê bike. Bi xwe berê de jî dikarê jin bike. Ema di berê de çi hebî ji ber ku zilam tim xwe mezin didîta, jin jî ewqas xwe piçûk didîta. Yanî ewqas xwe piçûk didîta. Ema di derketina niha de ji mesela neqebûlkirina jinê tenê hema weka jinekî malê bijî, tenê niha dixwaze weka em bêjin ew jî rêvebertîkî bike di nav mesela karekî de, ew jî pêşengîkî bike. Ew jî di nav çalakiyê ku nehat têne meşandin, ew jî mil bi mil hevalê xwe re yanî karekî bidê meşandin. Ev tişte piço piço bi jinê re derdikeve. Yanî ha niha derdike bi di rojava de ekber mînak em bînin ser ziman bi hêzên me YPG û YPJ'ê ku niha şer dikin çawa YPJ mil bi mil hevalê xwe re şer dike. Ew jî wisa. Û bi sala ev çita hatiye kirin jî. Ema bi derketina vê tiştê yanî ev fikrê ino meselen jin xwe qebûl nake ewqas desthilatdariyê bike li ser îrade dimînê. Ewqas îrade însan xwe ewqas dikare ji civakê re ji zilam bi xwe re jî bide xuyakirin ne her tişt ino siltawiyet e ne her tişt xwe tenê xwe dîtina zilam e. Na jin jî dikare vê tiştê bike. Jin jî dikare pê re bike. Yanî weka wî bike. Ne tenê ino wila ew dikare û jin nikare. Tenê jin hema weka gotî madeke ye, tenê wê derê jineke malê û bes. Na. Di demê me niha de me got jî li ser îrade dimînê. Ewqas îrada jin xurt bê, ewqas xwesteka wê ya ji neqebûlkirina desthilatdariyê re xurt bê û berxwedaniya wê li hemberî vê tiştê bê kirin, ewqas jin ser dikeve û dikare ji derdor re jî bidê nîşandan. Yanî li gorî îradeya wê dimînê. Li gor nêrînê te ev karê leşgerî li ser jinê ne zehmet e? Na, ne zehmet e. Çima? Yanî em ji ber ku di berê de jî tenê ev tişte jî heval bi fikrê zilam hatiye kirin. Yanî tenê zilam xwedîtiye di alî leşkerî de ez dikarim me got jî di demê berê de ev fikre hatiye xuyakirin. Dema ku jin dima li ber zarokê xwe û zilam diçû nêçîr dikir. Yanî rihê zilam û rihê wê em bêjin rihê wê desthilatdarî di gul de derketiye. Rihê ino çawa êrîş bike çawa dema zilam di berê de diçû nêçîrê êrîş dikir li ser heywanê hino hino dikarî. Dema xwe didît cemaet diçû digot madem ez dikarim heywanekî ewqas heywanekî welê mezin wî demê ez ê bikaribim ser mala xwe jî bikim. Piço piço welê derket hingî mezin bî mezin bî li ser civakê li ser heta ku li ser jinê jî hat kirin wî demî me got ino rihê desthilatdariyê di wir de hat avakirin. Ama tenê ino çê jin ki hatifiyet pêtir e. Yanî di nav rihê wê de rihekî dî tê jiyan kirin. Rihekî dî tê xuya. Wê ne astengel pêşiya wê karê wê yê leşkerî. Ne astengel pêşiya wê ji ber çê ji ber ku dema em dibêjin rihekî wek hev wî demî dema ku ez û te jî ha em karekî leşkerî bi hev re bikin wî demî em arîkarî dixwazin. Ger bi destê min bi destê te bi îradekê ji me her duka hat kirin wî demî yek e. Bi dileke bi îradeyeke wî demî xwesteka me ye yek e. Em dikarin bikin. Çima bila ez tê bikin bila ne xwedîtina yek zilam bê wela jin nikarê bike. Bi vî fikirî yanî. Na ez tê em yek in, em yek cins in, em yek jin in bila em yek dest bidine hevdî û bikin bila ne tenê xwedîtina zilamek bê. Ev fikre jî ji wî derketê tenê hema ew dixwaze, tenê ew dikarê. Tenê jin nazik e zilam ew e. Na yanî destekdayîna jin jî ji hev re Dib ev tişte jî xwedî derketina wê îradeyê dê. Ne ez nabînim ino astenge bil'eks ke xwestek ger hebê ke mesela ez dixwazim karekî leşkerî bikim. Wî demî çi astengî ku bêne pêşiya min madam ez dixwazim îrada min ji wê re xurt e wî demî ez dikarim bikim. Ger min karî bikim û min hez kir ez bikim jî wî demî ez ser jî dikevim. Di nerîna te de ev wextê nazik de ragihandin dikare çi ji jinê re bike? Em bînin ser ragihandinê. Yanî ragihandin ke li ser jin yanî bînin ser ragihandinê bi xwe berî em werin ser jinê. Bi bi ragihandinê re yanî gelek tiştên diaye tiştên nerast tine xuya kirin. Rastî jî me bêjê. Yanî gelek tiştên nerast tine xuya kirin. Ev jî ji çi derketiye? Ji rihê kapîtalîzmî derketiye, rihê reismaliyet. Tenê ino ez diayeta bi taybet dema ku li ser jinê tine kirin. Yanî niha tu dibînî her tiştê ku di nav civaka me de, her sûretê ku dayîn, heta tu dibînî ino elbê şampuwa, elbê sabûne hemî sûretê jinê li ser hatiye kirin. Ev hemî jî ke diayet li ser jinê û ji kêmkirina cinsiyeta wê ye. Yanî heta di nav îlamê de jî gelek tişt Tine pêşxistin ne li gorî jinê ne. Yanî îlam em bêjin ji jinê re çi kiriye jin kiriye weka madekî temsîlî ji xwe re. Tenê hema wê bide pêşkêşkirin û cinsiyeta wê biçûk bike. Tenê ji ber çi ji ber pere, pere qezenckirin. Yanî qîmeta wê hatiye xwarkirin. Ji qîmet tê xwarkirin û jê tê kiçikkirin. Ji ber wê yekê jî niha piçû piçû ev pêşketina vê ragihandinê yan bijin dema di didî di didî jinê tê ew kirin di didî sûretê jinê di didî em bêjin sekna wê cinsiyeta wê tê pêşxistin ev tê piçûkkirina ji qîmeta wê ji cinsiyeta wê. Ji ber vê yekê jî ke di ragihandin dikarê ke bi awayekî rast ji jinê re gelek tişta dikarê bidê îfadekirin. Yani ragihandin em bêjin mil bi mil bi mil bi milê pêşketina çandinî re jî em dikarin bêjin. Ji ber ku rolek ya wê jî pir mezin heye. Ger bînin li ser xwe wekî ragihandin îlam tiştnê çandinî li gorî civakê bidî nîşandan her kes dikare wê tiştê bibîne. Ama ger li gorî civakekî desthilatdarî tenê li gorî civakekî kapîtalîzm Tenê em bêjin ev dewletê reismaliyetî ku va tişta pêş dixin, biriya înternetê, biriya televîzyona, biriya gelek tişta di ev tişta hemû jî ji mejîvalekirina mirovan re, insanan re. Yani tenê dixwazin me jî insana bidine avakirin li ser tiştê vale 24 saeta mesela em bêjin li ser wê Facebookê û li dû tiştê vale dikevê. Ez nabêjim înternet tiştên pir baş jî tê de hene. Çinin coğrafî tê de hene tu nas bikî, çinin dîrokî tê de hene tu nas bikî, çinin ser insanet û atifiyeta yanî ser kesayeta insan bi xwe hene ke tu nas bikî, çinin pir baş tê de hene. Nêrîna te de ino teknolojiya û û ev ragihandin suretek ne baş dayê jinê. Çinin baş tê de hene ger mirov li gorî xwe qezenc bike, li gorî xwe feyde jê bibe pir baş hene. Ama di kêleka vê de. Çinê nebaş jî rastî dane. Yani em bêjin bi rihê bi bi pêşketina vê kapîtalîzmê bi vê resmaliyetê çinên pir nebaş dane nîşandan. Yani tenê ji bo mejîvalekirinekî ji bo çinên nebaş sûretnên nebaş pêşxistinekî pir nebaş dane nîşandan. Ama ez nabêjim dikarê ger çinên baş jî didê nîşandan gereke mirov bi xwe bi xwe bizanibe li gorî çi xwestekî li gorî çi fikrî Li wê tiştê li gorî xwe bimeşîn, li gorî xwe qezenc bike. Yanî ev teknolojiya ku niha em behsê dikin, ez nabêjim çinê baş dide xuyakirin. Ama gereke ez wekî jin bizanibim ez çi ji xwe re esas bigirim. Ez çişnê li gorî xwe, li gorî feyda xwe û mejiyê xwe mezinkirin bigirim yan jî li gorî nebaşbînê û mejîkî vale bigirim dest. Yanî ev jî heye. Gereke însan li ser xwe dest pê ke hakim bê. Û ev fikrê ino bi em bêjin ino ne ji xwe de hatiye pêşxistin. Ev fikrê ino wela tenê sûretnê baş û nebaş. Yanî bînî ino pêtirî xwe niha di nav civaka me de jî ger em ha jê nebin piçû piçû me jî civaka me vala derdixînî. Yanî nîvê ciwanên me nîvên gencê me yên niha tenê 24 saeta serê we di va laptopa û va telefona de tenê li dû tiştê vala ketine. Yanî tiştên li gorî mesleheta xwe bigirin nîne. Ew jî tenê biriya çê biriya ino wela ger niha ez li dûy va çita nekevim ez ne insanekî pêşketî me. Ez insanekî ji vê civakê tiştekî nizanim. Ama ew tu xwe bînî bil esil şaş e. Yanî geleke insan li gorî çiqas civaka wî dixwaze pêş bikeve li gorî wî mejiyê xwe pêş bixîne. Çiqas civak dixwaze ew xwe nas bike, ew civaka xwe nas bike, çanda xwe nas bike, zimanê xwe nas bike. Ke wekî em bêjin ser insanên Kurd. Ke wekî insanekî Kurd ev sedsala ye di nav qirkirinekî çandî de dimeşê geleke li gorî wê çawa ber xwe bide, çawa civaka xwe nas bike, geleke li gorî wê lêkolîna bide çêkirin. Li gorî wê xwe bide nas bike û bixwîne ji ber ku nas bike. Ino bi navê pêşketinê ev çita hatiye xuyakirin. Yani dibînê niha Xortên me jî û jinên me jî, keçikên me jî ger cilên wan ne li gorî moda niha bin, telîfonên ne lemsê mezin ne destê wan de bin, tu dibînî ino civak xwe jî piçûk piçûk çavekî piçûk lê dimeyzînê. Çavekî kiçik ino wela aha xeşîm e yan jî wela feqîr in yanî bi vî navî tê dixuyakin. Ger lemsê wî ne li modê niha yê ku mesela em bêjin ev dewletê Ewropî pêş dixînin. Ger ne li gorî wa be, ne telîfonê mezin û ipad destê wê de û pey tiştê me got ino tiştê vala û û ser valehiya mejî insan do va dikevin insanin vale ne ama li ger li gorî va bin ev dewletê me got yê reesmaliyet ev insan li gorî xwe dixwaze li gorî xwe insana bide çêkirin. Yani ew dixwaze vê mîsal em bêjin di vê salê de modelnê tişna bide nîşandan geleke her kes li gorî wê modelê xwe bike û xwe çê bike yan jina xwe ne insanekî pêşketiye. Yanî ez bêjim li gorî vê ev rola xwe ya esasî li ser ragihandinê dileyîzê. Ji ber ku tesîrkirina va eflamên ku di nav va televîzyona de derdikevin, di nav va înterneta de ev sûretê ku tine meşandin û dine xuyakirin ev hemî jî li ji ber yanî ji bo çi ye ji bo tenê mejî me li ser tiştên cemalî herê û li ser tiştên xwe dîrokî, xwe naskirinê, berê, çandinî li ser va werine valekirin. Yanî di nav civateke ma niha de jî tu dibînî ger insanek Li ser civatekî de em bijî mesin ev em hevalê hev in em hemî bi emrekî de ne civatê hev sekinîne. Ger em ne behsa tiştekî li gorî civaka niha bikin li gorî fikrê niha em bijin yê ev xortin murahiq ew ne li gorî we fikran bin ne li gorî fikrên înternet û tiştê vale bin ez ne li gorî bim ez dixwazim meselen tim lêkolîna ser înternetê me. Ez nabêjim înternet tiştek ne baş e. Li bes çi ez li ser çanda xwe ez bêjim ez pêşkêşiyê wa dikim. Ez li ser çanda xwe dixwazim lêkolînê bikim û naskirinê bikim. Hevalên li derdora min çi çavê min meyzînin? Oh tu do tiştê vale ketî. Yani tu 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 nas bikî tu çi bikî yani? Yan jî te nas kir tu çi bikî? Ama wiha bi vê naskirina min ez pêşenga civakekî bikim. Yani zarok me got niha mesela li cem el çandî jî zarok em dixwazin ev nifşên zaroka ne li gorî vê fikrê ra bikin. Yani bi taybet jin û xort jî yani ew zarokin biçûkê kurik jî yani exlaqekî ji ware bidine nîşandan terbiyetekî baş em bêjin seknekî baş ne li gorî va cîlê niha ku dimeşin yani em dixwazin mejî we li ser va tişta bidine xuyakirin yani ev tiştê ku di berî de jî Di berê de bav û kalê me bi vî exlaqê mezin bûne, em jî dixwazin li gorî wê. Em naxwazin li gorî desthilatdara bijîn. Li gorî em bêjin rihê kapîtalîzmê mezin bibin. Em naxwazin. Em dixwazin ger em niha dixwazin azadiya xwe dixwazin em ê destpêkê xwe nas bikin. Gerek em li exlaqê xwe vegirin. Gerek em li çand çand û exlaqê xwe vegirin. Ger em çand û exlaqê xwe nevegirin wî demî tu wateya em bijin li şerê me re jî nîne. Destpêkê gerek e em li xwedî çand û exlaqê xwe derkevin. Ber ku tişta herî esasî li cem me ev e. Û bi taybet ji jinê re jî ev e. Yani tu weke keça Kurd tu çanda Kurdî îro çawa dibînî? Ke çanda Kurdî me got no çanda Kurdî ji xwe bi sala ber bi qirkirinê çûye û heya weka niha jî ber bi qirkirinê diçe. Me got ev êrîşkirinê ku li ser me tên li her deverê jî li her deverê Kurdistanê çi li baş çi li rojhilat û çi li rojava jî ev hemî jî êrîşên çandinî ne. Yani tenê dixwazin gelê Kurd di nav bênasnameyekî di nav qirkirinekî çandî de bijî. Li gorî nasnameyê we bijî. Li gorî weka em bêjin weka ew desthilatdarî li ser me bikin tenê em weka ebîdekî ji ware bin. Tenê weka madekî tenê em xizmet bikin û bêdeng. Ama asta gelê Kurd niha pir hatiye guhertin. Yani gelê Kurd we xwe bi xwe dawa azadiya xwe dike, we bi xwe bi xwe şerê xwe dike, bi xwe bi xwe hêzê xwe daye avakirin. Em bijin mînak li Başûr, li Rojava jî we niha her du hêzên me yên Kurdî bi hev re we bi mil bi mil şer kirine û Kobanî jî em bêjin yanî ber bi rizgarkirinekî ve diçe. Yani ev rastiyeke her kes cîhanê de dibîne. Gerek e Yani rewşa Kurd bi vê hêzê, bi vê xurtbûna îradeyê pir hatiye guhertin. Ne weka berê ye. Îro çi jinê tê xwestin da çanda Kurdî biparêzin? Ka parastina çanda Kurdî rast e, destpêkê gelekê ji xwe jin di alê çandê de pêşkêş bê. Ji ber ku destpêka afirandina vê çandê me niha jî behsê kir bi destê jinê hatiye avakirin. Ama me got ino jin jî niha ke xwesteka ya wê rastî jî niha em bêjin di sazî me de Endamê me yê jin pêtirê xwe ji endamê xort in. Yanî e'daê me pêtirê endamê xort in. Ew em em dikarin bînin li ser rihê jinê tê. Rihê jinê bi pêşketina çandê tê. Xwesteka wê ji vê pêşketina çandê re dixwaze çi vê çandê pêş bixîne. Dixwaze ke wekî temsîlcî vê çandê pêş bixîne û di nav vê civakê de bide nîşandan. Yanî ev jî xwe jî şoreşek e. Pêşketina vê çandê bi xwe jî şoreşek e. Ji ber çi? Ji ber ku tu weke em bêjin înqaz înqazkirinekî dikî. Tu wê ji ji nav vê şer û qirkirinê tu wê înqaz dikî. Vê çandê tu înqaz dikî tu ji wê didî yanî tu nahêlî ber bi vê qirkirinê de biçê. Ji bo vê yekê ke jin jî di niha di em bînin li ser vê asta me rastî jî pêşengek e. Erê daxwazî te ji jina Kurd re îro çi ne? Yanî em bêjin daxwazî min ji her jinekî cîhanê re û ji her jinekî Kurd re jî bi taybet îro roj roja jinê ye hevalno. Ger em li xwe nevegerin û dîroka xwe baş nas nekin û li beramberî vê zihniyeta desthilatdar ya kapîtalîzm ya ku dixwazî me jî me li ser çinên vala bide avakirin em li beramberî wê nesekinin bi îradeyekî xurt bi fikrekî xurt em ê tim wekî Em xizmetçiyekî li destê zilam de bin. Ama gereke em hîdî ji vê tiştê re bêjin hîdî bes e. Bila em bi hev re bijîn lê gereke em weke hev bijîn. Wekî hev. Ne ten ne ew xwe ser min bibîn ne jî ez xwe ser wî bibînim. Yani daxwaziya min ji her jinekî cîhanê re ji her jinekî kurd re li xwe vegerê li dîroka jina jinê vegerê û xwe nas bikê û di nav vê dîrokê de bi naskirina vê dîrokê Bi xwe jî him li ser xwe bisekinê û xwe pêş bixînê, him jî bibe pêşeng ji jinên cîhanê tevahî re. Ji jinên yê derdora xwe re tevahî re ji wa re bibe pêşeng û li wa jî bide naskirin. Ez ji hêvî ê serkeftinê dixwazim û ez dibêjim yanî di di karê va hevalên me yê jin de jî ez bi rastî jî serkeftinekî pir mezin ji wa re dixwazim. Hemû jî wekî jinên cîhanê Bi vî fikrê xwe, bi vî karê xwe bibine pêşengê vê civakê. Yanî ew jî mecal bidine hevalên xwe yê din, jinên xwe yê didin ku ew jî weka we hêdî vica tenê ji wê xaniyê ji nav we çardîwara rabin. Yanî gereke em jî him bi çandinî re, him bi bi karê xwe yê dîtir re jî ji ji jinên ji jinan re bibin pêşeng. Yanî gereke bes e vica. Em ji rastî jî em ji bêjin ji desthilatdarî re hêdî bes e. Yanî em dixwazin wekî jin Di nav civakê de hêdî em jî bibin temsîlê vê civakê û mil bi mil em nabêjin. Mil bi mil wekî hevjiyaneke azad di civakekî azad re bidine meşandin. Axaftina te ya dawiyê de tu xwe çi dixwazî bêjî? Ez xwesteka min ji her jinekî re rastî jî ji ber ku yanî jin li xwe vegerê yanî ez di gotina xwe belkî ez niha dîsa dubare dikim ama ez dixwazim ew jin me ku niha heya weke niha di nav xefletekî di siladariyê de dimeşin ji wê xefletê hîdî xwe şiyar bikin. Yanî ji re hîdî bêjin bes e. Yanî bila ew jî wekî viqa cîhanê weka viqa jinên cîhanê û jinên rojava bi taybet rabin li ser piya û karê xwe bi xwe bidine meşandin. Gelek spasê te dikim. Spas xweş ez jî gelek spasê we dikim û serkeftinê ji heval re dixwazim. Spas. Guhdarên hêja em gihan dawiya bernama xwe heta xeleka kadî bimînin xêr û xweşiyê de.